Belê temaşevanên hêja seredanek giring ji alî Serokê Sûriyeyê Beşar Esed bo Mosko, peywendiyên li gel Mosko herwiha daxuyaniyên balkêşê ku Beşar Esed li Mosko dayî endamê Komîteya Pêwendiyên Derve yê ENKS Brahîm Biro li stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Silav bo te kekê Îbrahîm, tu bi xêr hatî. Spas. Kek Îbrahîm tu yekem mêvanê werzê nû ya bultena me yê saet pêncayê bi xêr hatinek Zor spas. taybet ji bo te. Spas. Kekê Îbrahîm nuha Beşar Esed li Moskow bû. Daxuyaniyên gelek balkêş dan Esed. Dibêje ku ew Kurdên ku pêwendiya wan li gel Amerîka hene, kirêgirtiya Amerîka ne û xayin in. Em wan wisa bi nav dikin. Van daxuyaniyên Esed girêdayî Kurdan tu çawa dinirxînî? Bi rastî di vê dema dawî de gelek tiştê balkêş çêbûn. Yanî hem ji alîkî de nêzîkbûna Tirkiye û Sûriye bi destpêşxeriya Rûsî, ji alîkî di de yanî nêzîkbûna Îran û Siûdiyê ji aliyê Sînê ve. Ev di du xuyanîkirin gi îro yanî ew stratîciya Emerîkî ya ku ji ehdê Obama dest pê kiriyê valabûnekê di Rojhilata Navîn de çêdike û bi taybet di rewşa Sûrî de, di Iraqê de û di Sûrî de lê bi taybet di Sûrî de valabûnek çêkiriyê ji ber wilo jî gelek tiştê din tên pêşiya me ji ber wilo jî Yanî ew devera ge aniha Emerîka lê yê, devera îdara zatî ewaya rast e belkî yanî tiştê berbiçav yek dibîne no willa Kurd quwetek in, îdarek in, filan in, der in lê ew bûyî cê metirsiya rejîma Sûrî, jê metirsiya Tirkiya, jê metirsiya miletê Sûrî, opozisyona Sûrî ji bo çi? Ji bo çi kek? A, ji ber Yanî ew dever ne deverekî kurdî ye. Ti projeyekî kurdî tune bû gi sê çar muhafazatê Sûrî destê xwe têdwerdanê dibike. Her wextê me digot Kurdistana Sûrî şerîtekî ziravê li ser sînorê Sûriye û Tirkiya, ew devera han divê mafê kurda tê de bi cî bi cî bibe. Ev aniha wextê rejîma Sûrî dibîne ge hineka xwekirî û xwediyê Ereba, xwe xwediyê Tirkumana, Suryana, Aşûriya ew ê qîma wê nayê ya di mesahetekî dirêj ya di yanî gelek iqtisada Sûrî di wê deverê de yanî betrolê, çandiniyê, avê, kahrebeyê. Gelo hûn xelet dibînin hebûna Amerîka li wê derê kevin? Ne, ne kak Cemal ne nege hebûna Amerîka xelet e. Proja Amerîka tune. Amerîka ev proje kir wek gi xelk bi nav dikin, yanî aniha ragihandina erebî ya ewropî yan Amerîkî heta carna ragihandina kurdî dibêje îdara kurdî, hêzê kurdî, devera kurdî û ew dever yanî qîma kesekî nayê gi bi navê kurda îdare bibe, deverekî gelekî fireh e û ti îşê kurda pê tune ji xeyrî serêşandina kurda. Ji ber wilo yanî Emerîka heta vê kêlîkê jî rojekê sozek nedayê ne îdarê ne alîkî din bêje wila ez ê kiyanekî kurdî çêkim. Dibêje tenê hebûna min li wê deverê ji boyî DAIŞ'ê. Hebûna wê yî boyî DAIŞ jî aniha ber bi çi dire? Îro Emerîka li deverê digere tê Iraqê, tê Sûriyê, tê cem îdarê. Çawa wê kampa Holê, çawa girtiyê DAIŞ li zindana Hesekê wan biguhêze deverek din, wan berdin, wan bişînin Iraqê, ê welatên Ewropî bibin û di xuyakirin roj bi roj mana wan li wê derê kêm dibe. Kîjan deverin ê got bi nav dike ku ne deverên kurdî ne û belê kerem kek. Yanî aniha Muhafaza Hesekê piraniya wê deverê kurdî yê sereke tê de ne, Qamişloyî, Dêrika, Amûdê, Dirbêsî, Serê Kaniyê ye. Lê meselen di parêzgeha Reqa de ji bilî Tel Abyad, Girê Spî, Deverekî kurdî wilo xas tune yanî xelkekî kurd 100 salî li jiyan kiriye li Reqa lê ew dever ne devera kurdî bû yanî cê a di parêzgeha Dêrzorê yanî ew parêzgeh bi temamiya xwe gundekî kurdî lê tune bajarekî kurdî lê tune ew cê serêşandinê ji me re ew xelkê dike dijminê me yanî xelkê wê deverê ji alîkî de Tirkiye ji alîkî de, rejîma Sûriyê ji alîkî de. Hiqdekî li ser Kurda çêdike ku Kurdek hatî xeyrî xwe hikûm dike. Kekê Brahîm ew mezlûm di wir de hinekî tên naskirin wek miletekî zalimî jî. Ev seredana Beşar Esed bo Moskow niha di hevpeyvina xwe li gel Russia Today, RT, de Esed dibêje ku Siûdiyê tu cara destwerdan li Sûriye nekirine, tu cara jî alîkariya yekîneyên çekdar li Sûriye nekirine. Ev yek wisa tê xwendin ku Şam amade ye pêwendiyên xwe li gel Siûdiyê baş bike. Tu çawa dinirxînî? Aniha ev nêz ev gotinê Bişar el Esed li gorî nêzîkbûna Siûdiyê bi Îranê re ye. Yanî Siûdiyê alîkarî bi salê dirêj bi opozisyona Sûrî ya siyasî jî û ya çekdarî re jî kiriye. Lê îro wextê nêzîkbûnek di nav Îranê û di nav Siûdiyê çêdibe, em dizanin jî rola Îranê li Bişar el Esed ne kêmtir e yan jî belkî bêhtir be ji rola Siûdiyê li ser rola Rûsya li ser Bişar el Esed. Ji ber wilo jî tişta ge Îran bêje Bişar el Esed mecbûr e wêna bike. Ji ber wilo jî yanî mexabin yanî ev ev guhertinê gi çê dibin yanî çi yanî vekirina welatê Ereba li ser Bişar el Esed bê çi jî a Tirkiya li ser Bişar el Esed bê. Îro Bişar el Esed piştî hevqase kuştin û hevqase şer û hevqase penaberkirina xelkê Sûrî yanî xwe dibîne carek carek din kesekî serkeftî xwe dibîne û li hember çi li hember gi biryarê navdewletî hene û û hêzên navdewletî yê xwedî tesîr xwe bêdeng dikin. Yanî tewafiqekî duwelî tune yê li ser biryarê navdewletî gi gi yanî ser Esed ferz bikin. Amerîka, Ewropa dibêje ême em şer nakin, em şerekî di Sûrî de nakin. Ê baş e jî yanî ew sizayê gi li ser Sûrî distîne têrê nake gi rejîmekî wek rejîma Bişar el Esed bê rûxandin ji bo hinekî sizayê aborî. Ji ber wilo jî îro Esed xwe dibîne serkeftî û van axaftinê ki dike dibêje no wellahî yanî yan Siûdiyê destê werdanê nake, sibe bibêje Tirkiye jî destê werdanê nake. Ya Tirkiye got kekê Îbrahîm. Kek Îbrahîm Esed dibêje heta ku Tirkiye ji xaka ku li Sûriye dagîr kirî dernekeve, ez li gel Erdogan hevdîtinê nakim û vê yekê li Moskow dibêje ku Moskow dixwazî navbeynkariyê di navbeyna Anqere û Şamê de bike. Aniha Moskow dixwaze gelekî yanî Tirkiye ji Moskow re gelekî muhim e. Yanî rast e rejîma Sûrî Bişar el Esed dostê Moskow yê lê îro yanî deriyê vekirî ji Rûsya re di vê şerê Rûsya li Okrayna li ser dinyayê Tirkiye yê. Îro Tirkiye di rewşekê de yê zehmet e yanî hem hilbijartin e hem rewşa wê yê aborî yê. Û ev erdheja dawî jî çêbû tesîrek gelekî mezin dike û ev hilbijartin yanî opozisyona Tirkî gelekî ew kaxeta penaberê Sûrî bi kar tîne. Ji ber wilo belkî îro ji AK Partî re ji Erdogan re gelekî muhim e gi berî hilbijartinê dîtinek bi rejîma Sûrî re çêbibe. Lê bêguman ecendê her du dewleta hinekî dûrî hevdûn e û lihevhatinek di demek nêzîk de zehmet e di nav her du welata çêbibe. Ji ber tiştê gi rejîma Sûrî ji Tirkiya dixwaze dibe Tirkiya karibe bike yanî ji erda wê derkeve. Lê tiştê gi Tirkiya ji rejîma Sûrî dixwaze rejîma Sûrî karibe ke yanî Tirkiya jî dixwaze gi pkk tune be, PYD tune be, ew îdare tune be, Qesed tune be, ê ew ne destê rejîma Sûrî de ye. Ji ber wilo jî belkî haceta AK Partî, haceta Erdogan bi dîtina Esed tenê ji bo yî berî hilbijartina dîtinek çêbibe û ew tiştê opozisyona Tirkî bi kar tîne ino penaberê Sûrî zehmetî û wet rewşa me ya aborî şûn dibirene hinkî ji ber opozisyonê bibire. Kekê Îbrahîm îro gerek civîna Cîgirên wezîrên derve yên Tirkiye, Sûriye, Îran û Rûsya hevûdû dîtibane hate paşxist. Dibêjin ku hin pirsên teknîkî hene lê şirovekar wisa dinirxînin ku Sûriye ne amade di civîneke wisa de niha beşdariyê bike. Bêguman yanî ev serdana Bişar el-Esed tiştekî wilo tê de heye ku Rûsya dixwaze fehm bike yanî. Bişar el-Esed heta çi derecê dikare wêna bike. Bişar el-Esed naxwaze aniha vê kaxetê yanî bike quwetek ji Erdogan re. Yanî Bişar el-Esed dibîne yê ku li kêleka opozisyona Sûrî bi ceddî sekinî di van bi taybet jî heta salê dawî pêşî hemû welat li kêlekê bûn. Di van salê dawî de dewleta ku bêhtir li alî opozisyonê sekinî û opozisyona çekdar jî Tirkiye bû. Bişar el-Esed bêguman dixwaze ge yanî muarada Tirkî ew şûna Erdogan bigire. Ji ber wilo jî naxwaze vê kaxetê wilo belaş derbasî destê Erdogan ke. Spasiya te dikim Kekê Îbrahîm Biro, endamê Komîteya Peywendiyên Derve yê ENKS mêvanê. Zor spas. Destê xwe.